درێکەفتا چاردێ هەیڤاسێ ساڵە 1903 مەلا مستەفای بەرزانی ڕێبەرێ بزاڤارێزگاری خوازا gelê Kurd li gundê Barzan ji dayîk bûye. Mele Mustefayê Barzanî navê wî bi temamî Mustefa Kurê Şêx Mihemed Barzanî ye. Di çardê avdara 1903 li gundê Barzan ji dayîk bûye û di temenê 3 salî de di hilmeteke Osmaniyan de û piştî bi dîlgirtina Şêx Abdüselam Kubrayê wî yê mezin bû li gel dayîka xwe ji bo demane heyvan li Musilê hate zindan kirin. Di sala 1919 de beşdarî di şoreşa Şêx Mehmûdê Hefîd de dike û serkirdayetiya hêzekê ji 300 kesî lê tê spartin. Piştre di sala 1920 de ji aliyê Şêx Ehmedê Barzanî birayê wî yê mezin ji bo Şêx Seîdê Pîran lê Kurdistana Bakur hat şandin bi mebesta hemahengiyê lê gel şoreşê de li wê de verê. Di şoreşên sala 1931 ta 1932 û ji bo rêveberiyê lê mihwerên Mirgesor û Şêrwan fermandariya hêzeka mezin dikir ku beramberî hêzên İngiltere dicengiya. û li wê de jî navbangiyeke bi dest xist wekû serkirdeyekî serbazî bi hêz û şareza. Di sala 1932 Hikûmeta Iraqê li ser demê paşayan bi piştevaniya Brîtanyayê êrîş kirin li ser hêzên Kurd ku ji aliyê Şêx Ehmedê Barzanî birayê wî yê mezin serkirdayetiya wê de hate kirin û piştî bi dîlgirtina Şêx Ehmed mela Mustefayê Barzanî dest pê kir bi serkirdayetiya wan hêzan û rêxistina wan. Piştî wê yekê bi salekê Hikûmeta Iraqê lîborîneke giştî ji bo hêzên pêşmerge û binemala Barzaniyan derxist û di salên 1936 ta 1943 çalakiyên serbazî ji aliyê hêzên pêşmerge hatin rawestandin ta sala 1943 careke din tevgera Kurdî û xebata pêşmergayetiyê serkirdayetiya mela Mustefayê Barzanî dest pê kir. Piştî şerê cîhanîyê duwem û bi dawî hatina desthilatê Iraqê mela Mustefayê Barzanî careke din vegeriya serxaka xwe li Barzan û li wê de hemû pêwendiyên xwe li gel hikûmeta Iraqê birîn. Piştî ku daxwaziyên wan ji aliyê hikûmeta Lawaz ve hatin red kirin û dest bi tevgera xwe ya pêşmergayetiyê kir. Hikûmeta Iraqê berdewam bû di redkirina daxwaza milletê Kurd. Lê mela Mustefayê Barzanî karî bû hemû daxwaziyên xwe li ser wê hikûmetê bisepîne û karî bû rêveberiya navçeyê bispêre ji bo hejmareke efserên Kurd û bi serpireştiya wezîrekî Kurd ku wan jî fermanên xwe ji aliyê mela Mustefayê Barzanî werdigirtin û karî bûn kontrola wê de verê bikin bi hêzekê ku ji 2500 pêşmergeyan pêk dihat. Piştî sal û nîvekê ji wê yekê Hikûmeta Iraqê karî bû hêzeka mezin kom bike û êrîş bike li ser devera Barzan û di heyva Tabax û Êlûnê de ta destpêka heyva dehan ji sala 1945 şerekî mezin li wê deverê rûda û hêzên pêşmerge piştî berevaniyeke mezin vekişiyan ji bo devera Kanîreş li ser sînorê Tirkiyê. Di pazdê Tabaxa 1945 de li dema ku Partî Demokratî Kurdistan li Îranê hate damezrandin û piştî wêna bi demeke kêm partî gihîşt navçeyên Kurdistanê û karî bû dengê xwe bigihîne xelkê Kurdistanê û ji ber wê yekê hikûmeta Iraqê dest pê kir bi girtina endamên partî. Di 22 heyva duwazdan ya sala 1946 de du merasîmeke mezin de Komara Kurdistan li Mehabatê hate damezrandin ku mela Mustefayê Barzanî destê rastê yê Qazî Mihemed bû û li wê de û her bi fermaneke wî bû fermandeyî Supay Komarî Kurdistan û pila Jeneral pê hate spartin. Di sala 1945 de û piştî bi dawî hatina cenga duwem ya cîhanî û vekêşana Rûsyê ji Îranê û bi dawî hatina Komara Mehabat, hêza mela Mustefayê û hêzên Îranê şerek di navbera wan de durust bû û piştî bergiriyeke mezin hêzên Kurdistanî karî bûn xwe bigihînin navçeyên sînorî Yekîtiya Sovyetê ya wê demê û dema 12 salan ji welat dûrketin. Di 26 heyva dehan ji sala 1958 de Barzanî karî bû vegere Iraqê ew jî piştî şoreşa çardê Temmûzê ku Abdulkerîm Qasim desthilatdar bû li Iraqê û sîstema komarî ragihand bû.
د ئێلونا ساڵا 1960 دا مەلا مستەفای بەرزانی شۆرەشێک دژی دەسەلاتدارانی بەغدایê راگihand û ta 11 ئادارا ساڵا 1970 ئەو شۆرەش بەردەوام بوو. Di sala 1968 de guhertin bi ser serkirdayetî Iraqê de hat û bi dawî hatina duwem ya Be'siyan hate encam dan. Mele Mustafay Barzanî û hikûmeta Iraqê dest bi guftûgoyan kirin û berhemê wan guftûgoyan rêkeftina adarê ya sala 1970 bû ku li gor birgeyên wê Kurd hevbeş dibin di hukmraniya Iraqê de û zimanê Kurdî li dezgehên fermî wê bêne xwendin û zimanê Kurdî dibîte zimanekî fermî li tenîş zimanê Erebî ji bilî wê yekê jî sîstema hukmê zatî li Kurdistanê wê bê cîbcî kirin û Kurd li devera xwe wê hukmê xwe bikin. Lê piştî wê yekê hikûmeta Iraqê xwe ji wê rêkeftinê dizî û li gel Îranê li ser dijayetiya Kurdan rêkeftin û di sala 1975 de rêkeftina Cezayir imze kirin. Di roja çarşemê rêkefta 29 Îlûna 1971 hewla tîrorkirina Mela Mustafay Barzanî hate encamdan. Lê Mela Mustafay Barzanî ji wê hewlê hate rêzgar kirin ku ew hewil ji aliyê hikûmeta Iraqê ve bû. Mela Mustafay Barzanî di dawiya sala 1975 de tûşî nexweşiyekê bû û bi mebesta çareserkirinê berê xwe da welatê Amerîka. Lê di sala 1979 koça dawî kir û piştre termêwiyê pîroz ji bo Kurdistana Rojhilat hate şandin û li navçeya Şino bi awayekî demkî bi xakê hate sipartin û piştî raperînê û di merasîmeka mezin de termêwiyê pîroz vegeriya ji bo navçeya Barzan. Niha jî mezarê Mela Mustafay Barzanî bûye cihek ku hemû salek di roja koçawiya dawî de niştîmanperwerên Kurd berê xwe didin û seredana gora wî dikin û xwe pê pîroz dikin.